Piştî bi dawî hatina şerê DAIŞ'ê li Sûriyê hindek aliyên siyasî û xelkên Kurdistana Sûriyê daxwaz ji çekdarên PYD kirin ku leşkeriya neçarî ya ku li Kurdistana Sûriyê ferz kirine rawestînin lê ev yek ta niha ji aliyê çekdarên PYD ve nehatiye cîbecîkirin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxwaza bi dawî hatina yasaya leşkeriya neçarî li Kurdistana Sûriyê kir û daxwaza avakirina lêvegereke leşkerî li cihê leşkeriya neçarî kir. Endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Mihsen Tahir ji ragihandinê re diyar kir ku pêwîstiya yekrêziyê heye di vê demê de ji bo dîtina lêvegereke leşkerî û ewlehî ku bi gotina wî pêwîst e leşkeriya neçarî were rawestandin û tevlîbûna wê bibe bi şîweyekî xwebexş. Ji aliyê xwe ve endamê Partiya Pêşverûwa Kurd li Sûriyê Ehmed Silêman ragihandibû ku biryara cîbecîkirina leşkeriya neçarî ne destê partiya wan de ye, lê ew dibînin ku pêwîst e ew bi rola xwe rabin di parastina deverê de ji terorê. Ku bi gotina wî hîn metirsî li ser deverên kurdî heye, lewma pêwîst e ew çekdar deverê biparêzin. Nerîna Partiya Pêşverûwa Kurd nêzîkî nerîna Partiya PYD ye ku ew jî dibînin ku gelek ecindeyên navdewletî di deverê de heye û pêwîst e leşkeriya neçarî berdewam be ji bo parastina deverê. Piştî bi dawî hatina şerê DAIŞ'ê gelek daxwazî hatin kirin ku leşkeriya neçarî li Kurdistana Sûriyê were rawestandin û daxwaza avakirina sîstemeke nû ji bo parastina deverê hate kirin yan jî artêşeke leşkerî nû li Kurdistana Sûriyê were avakirin.